Kesên koletî serfiraz dem bijîn. Eger hûn neyên vane keç em meşîn. Bese koletî serfiraz her bijîn. Welat çavlirê bendewarê me ye, Ciwan her nehêş dewr ya me ye. Welat çavlirê bendewarê me ye, Ciwan her nehêş dewr ya me ye. Eger hûn neyên vane keç em meşîn, Bese koletî serfiraz em bijîn. Eger hûn neyên vane keç em meşîn, Bese koletî serfiraz her bijîn. Her bijîn temaşevanên hêja çaxê û bi xêr bûn li kû derê bin heger li cem we roj bi yan êvar bi li her çar parçeyê Kurdistanê hûn li kîjan alî bin li cîhanê silav û rêzê me ji we re hene. Hêvîdar in hûn demeke xweş li gel programa me bibihûrînin bernama me bi navê Awazên Rojavayê Kurdistan e. Awazên Rojavayê Kurdistan hûn dizanin tev de ku devera Rojava dewlemend bi hunermendê xwe, bi hunera xwe, bi helbestvanên xwe, bi reng û dengê xwe. Lê hunerek wendayî kêm zêde. Xwediyê wê nenas in. Ev strana aneka min got, dibe hûn nizanibin bê strana kê lê we tev da bihîstiye. Di tarîka şeva hicran we ji geleka bihîstiye. Nalînek tê guhê min we ji geleka bihîstiye lê hûn nizanin bê xwediyê wê kî ye. Ev programê hanê Ji xwe me amade kiriye li ser dirêje belkî salekê jî dirêj bike kêm zêde heyanî ku hunermendê me hebin em karibin wan bidin hev em belge bikin ji xwe ev programê hanê hunerî dîrokî ye. Em hewl didin ge em wê hunera zêrîn ew nifşê zêrîn ê ge bi zorê huner diafirandin. Berxwedaneke mezin dikirin heyanî ku karîbûn berdewam bikirana nifşekî li dû nifşekî. Em ê hewl bidin wan hunermendê bi temen mezin bi emr mezin bikin mêvan, belge bikin. Tevdî berhev din çîroka strana nas bikin bê kî awaz daniyê, kê helbest daniyê, çîroka wê çi yê, çîrokên berxwedanê ne, ê evînê ne, ê manê ne. Em yan tiştê li dû strana jî nas bikin bê çi ye. Em tevdî em bikin kitêbek di nav roja de bibe kitêbek, pirtûkek û dakev ber destê we ji bo dîrokê, ji bo rojê bê û nifşê menî ku bê keda van kesê hanê jî winda nerin. Di serî de dema ku ev program pêşniyar bû Apê Hisênê Tofo hat bîra min. Bavê Azad cîranê min î delal. Hat bîra min ji ber ku bi rastî ew jî xezînak ji xezînên hunera kurdî ya resen ji stûnek ji stûnê hunera kurdî li Rojavayê Kurdistan û şaxê xwe bera her çar parçeyê Kurdistanê jî da. Ev strana niha min got û gelek stranê di jî hûn ê bibihîzin bê kî xwediyê wan î bi rayê. Wanî mezin heyî windayê. Apê Hisên li bajarê Qamişlo hîn li ser axa welatê xwe yî. Bi sihetek baş maşallah tu bi xêr hatiyî û kêfxweş im gelekî bi sihetek baş ku te dibînim. Spas. Ji xwe Apê Hisên ev strana aneka min got, herne pêş min got, belkî gelek dost û hevalê te jî anî bîra te, nivîskarê wê anî bîra te, wexta we awaz çêdikir û bi hevdûr di komekê de we afiran dihat bîra te. Ji ez dixwazim em em behsa ji destpêkê de em ji Ez bi xêratina te bikim ji xwe di radyoya Rûdawê û li ser toreyên medyaya civakî ê Rûdawê. Ji guhdara tev da jî ribêjim bê bavê Azad kî ji xwe tu cîranê min te nas dikim. Ez dixwazim tu bêjî bavê Azad kî yê, gundê te çi bû zarotiya xwe di heya Sîna Eqam ji to tu ji me re bêjî. Kerem bike. Ez Hisên Brahîm im. Ne Hisên Tewfo me. Tewfo ji ku hat? Tewfo navekî ji apkî me ji dûr ve dihat, apekî me bû. Wextê ku ba ev şe'r digotin di demekê de gelkî qedexe bû. Yanî ek tu bigirt navê gelkî tu pêşanda. Navê mustear bû yanî navê. Navê mustear bû. Îca me ji Cegerxwîn got me got yaxê ev ne bavê me ye. Got em nake tê wê ji gelek ciya ji ber ku ez bi Cegerxwîn gelek derba ez filitî me. Yanî got ez mesela nifûsa min ez Şêx Mûs im layê filan kes im layê filan kes im. Cegerxwîn navê wî helbestvanî ye ne? We navê ê ne navê xwe xwe dikir ji bo ku hikûmet we negirî yanî. Got ne navê resen bid navê din bid. Ê gelek derba jî mesela hevalên me dihatin girtin dihatin digot tu Hisên Tofûyê min digot na ez Hisên Îbrahîm im nasnama xwe derxist ez pê xelas dibûm bi rastî. Belê em te nas bikin ji zarotiya xwe de te ji me re behsa jiyan kurtê jiyan xwe Ez li Xalid Gulo çêbûme dikeve bakurî Qamişlo. Yanî Rojhilat Bakur. Belê. 1940. 85 mewalîdê min e. Emrê dirêj. Bavê min ziraet dikir yanî cotkarî bû ser cot û pazoan dahişî. Wa bû jiyana me yanî li gunda derbas dibû. Li ser. Li gund heya çend salî tu ma teqrîben? Na ez gelkî li gund mam. Ez heya 71 de ez nû hatim bajêr. 71 de. Xwe a me giş li gunda derbas. Xwendin çi bû li gund? Te çi xwend li gund? Li gund ez heta pênca min xwend û nasnama bavê min tune bû. Ez hatim Qamişlo esas. Hûn ecnebî bûn yanî? Derneketim. Ez mam di pênca de û min dev jê berda. Ez cemkarê hesin ez diketim hesin bûm malimê derasa û. Li gund? A. Hûn kengî hatin Qamişlo? 71 ez hatim. Tu tenê hatî ya dev malbatê? Tenê hatim. Bavê min vê teliyê hat. Te çi dikir te hat Qamişlo? Sebeb çi bû Li te hat vir Qamişlo? ez li vir di hesin de dişixulîm. Ez malimê derasa bûm. Wilo me qedand. Yanî bi malimtiya derasa me qedand. Me meîşeta xwe û zarokê xwe pê dikir. Yanî tu li gund zewicî ya tu hat vê de Na tu bi li serî gund bû? zewicîm û ez hatim vir. Lawkî min çêbû Azad ê mezin û nih ez hatim vir. Azad tenê ya gelek in Na zarok? Azad û Brahîm û Sekvan in. Ew ji kes ji wan hunerê ji te wegirtî ya na? Xwedê Azad na lê bes Brahîm û Sekvan yanî belkî dengê wan gelek xweş e û gelkî jî hejê dikine lê lê naxin. Te kengî dest avê tembûrê wilo te behsa yê kiribaya? Ez bi zarokî min rahiştê bi rastî te dî min ji biçûkanî de em hej hunerê dikir. Yanî ez karim ana ji te re bêjim yanî tiştê tûrasê kurdî yanî tiştê ke kultura kurdî kelepûrî hema teqrîben ez bêjim belkî ji ber me nefilitiyê. Me giş hefz jî dikir yanî me ji ber jî dikir û heta awazê me 100% jî tanî me rast dikirin jî. Te li Qamişlo te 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 ev hunermend û helbestvan nas kirin ya hinek hebû li gund jî te ew nas dikirin? Na li gunda kes tune bû min radyo guhdarî dikir Mihemed Arif, Hesen Cezrawî, Seîd Axa, Meyrem Xan, Ev dengbêjê me yê kevn me li stranê kulturî û meseleyê turas me guhdarî dikirin û di berê jî Usvê Çelebî hebû, Hiznî hebû, li vir jî hebûn, li Rojava jî hebûn. Ê wan jî derna meselen diketin nav lepê me, me li wan guhdarî dikir. Bes bêtir li Iraqiya me guhdarî dikir, bi îtîbar te dî radyo ku hebû li Bexdê me lê guhdarî dikir. Kurdê Başûr wê çaxahanê wilo tiştekî cuda bû wexta we ji radyoyê li wan guhdar dikir. Erê te çawa cuda bû, gelek cuda bû jî. Û ewan jî hêka ji wan gelek xweş digot. Mesela Seîd Axa sê çar stran gotine gelkî bijartîne. Em karin bê bandora wan li hunera te hat yan çilo? Na ê min me li ser bêjim belkî nizam çi qas stranê folklor me yanî dane hevdu lê ez neketim bin bandora min ji xwe re xetek girt. Ê te xeta te a a hicra bû tiştek a hicrê ê ê ê Na yan na? ev tiştekî din e. Ev wextê me dest bi qesî yanî bi helbesta Cegerxwîn kir. Di helbesta ewil bû a ku min awaz yerdanî nalînek tê guhê min. Me li civatê dinerî ji ber em însanên hizbî bûn. Yanî em me hizb dikar dikir. Partiya we çi bû ê we hizba ku tê? Di pêşverû bû. Hizb tenê bû şaxî e. Wan te dî ew paşmêr bûn ji me re. Ew ew lêveger bûn ji me re. Helbesta ewilî ku min awaz jêr danî nalînek tê guhê min. Lê winda Wextê em diçûn civata, civata qesîde digotin. Qed qamet kir mu'tedil bû ew bi ismê lam elîf ecwedin nasî zemanen me'dena şer'a şerîf bes her vedigeriya kulturê kurdî. Yani bandora ê te bandora el te hebû. Yani ketibû bin bandora kurdî lê tiştekî gelkî xweş bû. Bihna olî jî jê dihat. Rabû medanî. Medanî me hatin cem Cegerxwîn, me got Seyda em wilo datînin got civat wilo dixwaze. Belê belê. Divê tu gelka çêke. Baş te kengî Cegerxwîn nas kir ê te? Rehmetiyê Cegerxwîn. Cegerxwîn min di 72 de nas kir, 73 ya 72. Çilo di riya partiyê re wile çawa? Ew tabi çawa ew jî endamek ji ê partî bû. Te kî jî nas kir di wî nifşê hanê de? Min gelek nas kirin te dî yanî ê wanî wek dibêje serok serok giş me nas dikir ji ber hizbî bûn me giş nas kir. Ê kesên rewşenbîr û hunermend wan li Qamişlo. Na rewşenbîr ji Cegerxwîn pê kes tune bû heya teqrîben yanî ez karim ji te re bêjim heta 75 jî. Piştî 75 nû derketin. Çima yanî 75 ez ji te re dibêjim berê hebûn. Yanî ew ji temenê wan weke Cegerxwîn bû. Lê ne ne nenaskirî bûn. Tirs hebû. Yanî belkî ev jî tesîra wê hebû. Piştî 75 piştî şewra Iraqê mesela şoreşa Iraqê sekinî rawestiya nû îca derketin. Gelek Usivê Berazî û Keleş û nizanim kî û nizanim kî û Namî û Mehmûdê Sebrî û Ehmedê Şêx wan ev helbestvana îcara şevê helbestê çêdibûn. Şevê helbestê çêdibûn. Ev giştê de hazir dibûn. Tîrêj evana temam dihatin hazir dibûn. Her yek ji wan te dî helbestik xwe berî geher şevê. Te ji tev da jîr lihena dî te awaz çêkirî. Temama Ehmedê Şêx wextê gi sewre rawestiya şoreşa pak û nehîn û xanedan me awazê wê danîn. Belê belê ji xwe em ji temaşevana jî dibêjin. Çima ez dibêjim bavê Azad Rasen hat bîra min ji ber gi gi nifşê wan guhdarê me temaşevanên hêja. Em bêjin gelekî tiştin an heya aneka mane em dibêjin jî her di rij jî hîn xweştir dibe. Ew nifşê hanê jî mixabin aneka nil jiyanê bavê azad maşallah xwedê sihetê hîna jî bideyê. Em ji loma dibêjin gelekî giring bû gima ew baniya programê û çend programê dijî mê bavê azad re çêbikin. Ji xwe bavê azad jêdera a bi tenê mayê ew hevalê te ku tu behsa wan bike û serpêhatî wan mê her yekî min e mê êna mî bikin xelekek. Seydayê Tîrêj xelekek e. Ehmedê Şêx Salih xelekek e û ez bawer dikim hîna jî nav hene ew tev dê dibin xelek got karib ji me re behsa wan bike û mafê wan jî nere. Ana herne pêş min got eva ya ayê Seydayê Namî ye. Ev Seydayê Namî Û çi jî hebû ki tê bîra te ê ê wî ê Seydayê Namî? Namî pêşkevina bi ser fîraz in xortê kurda tev de rabin dilşad û xweşî. Sê qesîdî û gelkî bijartê hebûn. Pêşkevin em ser firaz in miletê kurdî. Awa jî ê wî ne. Awaz ji wî danî. Awaz ji ê wî ne û gotin jî ê wî ne. Ewa bi pêş kevin em ser firaz in miletê kurdî. Ev îca te dî ew bi xwe wextê mero li vedigere mesela li kitêbê mosîqî şer îşaret dike. Ewî yanî ne bi şêxaniyê. Bi îqa'a Şêxanî aniyê. Na, gelek hevalê me gotine bi îqa'a Şêxanî baweriya min de yanî wek ilim dibêje, ne ne wilo ye. Mêtxeleka namî dibêjin veya bavê Tedî ew wilo dibêje dibê, Pêşkevin em ser fîraz in miletê Kurdî, yan mirin em dê bibînin yan jîna Kurdî. Wa ewî wilo gotiye. Em ê behsa namî bikin di xeleka namî de. Ana îro. Ne ji nimûne yani em tînin nimûne yani gelek hevalê me biriya îqa'a Şêxanî gotin na ji Bavê Azad niha li ber destê min li ber destê min ji xwe tiştê geheyê 58 stran in. Ji navê ku tê dihatine Xelîl Sasûnî rehma Xwedê lê bi Cigerxwîn rehma Xwedê lê bi Hadî Hadî Behlewî belê Seydayê Keleş Ehmedê Şêx Salih Ehmedê Namiyê Emerê Xerzanê Xeznewiyê, Mihemed Elî Hisoyê û Seyf danîne. Bi nerûkî ew jî te ji gelek kar awaz kiriye. Em bi giştî berhemê te ê gi tê di beşdar bûn. Evay min navê helbestvana got. Kesekî ji bilî vana heye gi min negotî nehat yanî. Na ev in na ê Ev in ê gi min gotin. Û awazê wan kê stranê te çêdikirê te? Awazê wan giş min danîne. Te ê ti jêr çêdikir. Yanî çima min danîne? Kes tune bû deyne. Yanî mamosta Xelîl Sasûnî helbestvan bû. Helbestvan bû û nizanîbû bi derb kir jî sas nizanîbû lê xista. Yanî ez mecbûr dibûm gişî deynim. Lê çilo ez karim ez meselen tiştekî wî bêjim helbest wextê giş dîwanê dineqand ewî dineqand. Ev alîkarî mir dikir. Lê awaz giş min da tanî. Lê wextê helbest dineqandin digot ev lazim û ev lazim û ev lazim e. Te dî ki ew însanekî di mantiqiyet kar dikir. Ew însanekî hizbî bû di mantiqiyet kar dikir. Zanîbû mesela mekteba siyasî û lijna merkezî çi dixwaze. Ma dengê birçiya yanî wek dibê gotina mekteba siyasî bû. Wextê bi hev re munaqeşe kirin guhar şe'ra Xelî helbesta Xelî Sasûnî ev raya hizb ev e. Ew kîjan stran eva ku tu dibê dengê birçiya? Ev dengê hevalê pêşmerga hem ku li ser lat û çiyan in. Eva dibê hevalê pêşmergan in li ser lat û çiyan. Paşmêrê me hizb bû. Ev ev awaza hanê bavê Azad ev ev ji xwe nefsa eynê awazê ji xwe berî niha jî me gotî Şivan jî ev ev eynê vê awaza hanê gotî ê te kînga kîjan sal bû a te ev strana hanê gotî? Ne mişter got hefteyê de nîvê wê çêkiribû. Ribik bû nîv bû yanî ez nema baş tê bîra min lê yanî hin bû. Wek dibêje hinek jê bû qismek jê bû. Û vê tariyê de xwedê ena ma zanim yanî 77 bû 78 bû 75 bû ena ma zanim tekmîla wê çêkirin. Berê ê şivan ne eynê kelîmata gotî, ne eynê peyva gotî. Na, nizam şivan nedîte ez milê guhdarî nekirî. Ji xwe ku milê guhdarî bikira min zanîbû belkî meselen ê şair lê guhdarî kiribe ketibe bin tesîra wî. Belkî ev jî heba. Ew heqê wî nexwin. Belkî em nexwin heqê wî ji bo te dî. A te dikar meqte'ekê ji a xwe bêjî. Meqte'ekê tenê ji a xwe bêjî. Bi tembûrê ya wilo. Bi tembûrê. Kêfa te ye. Ez ê bê tembûr bêjim. Dibê. Hevalê pêşmergah im ku li ser lat û çiyan im, li ser lat û çiyan im. Çakûçê destê karker im, dasa destê cotyar im, dasa destê cotyar im, a dasa destê cotyar im. Me wilo gotiye. Erê me wilo got. Îcî heger ê helbestvan lê guhdarî kiribe ketibe bin tesîra li ser behra wî çêkiribe, li ser wîçika wî çêkiribe ez vê nizanim. Ema min lê guhdarî nekiriye. Bavê Azad em em çi ji te guhdar bikin? Nalînek tê guhê min tê ji me re bêje. Ez karim bêjim. Em dixwazin çîroka wê ji piştî ji me re hinkî bêj, meqte'ekê di dua bêj em ê behsa yê bikin. Kerem kir. Nalînek tê guhê min ez bêjim belkî rûpelê yekemîn e ê dîwana Cegerxîn a Gur û Pêtî. Wextê ku te vedikir ew ew pel dihat ber çavê te. Pela pêşî bû. Ê me jî ji ji pela ewil û heta pela talî me ji ber dikir. Belê belê belê. Yanî çilo ji me re gotibûn divê hûn bi çima yanî ji me re digotin ji ber bikin. Digot ji bo hûn bikin herin nav karker û cotkar hûn bêjin ji ber min zimanê cotyar û karker çêkiriye. Televîzyon tune bû ku belav bibe, di riya wir belav dibû. Tiştek tune bû, heta musecela tune bû, heta tiştek tune bû. Îca me çû me me ji ber dikir û em diçûn êvara deh, pênc, şeş xort zilamê bi emir mezin biçûk me dest pê dikir. Nalînek tê got ê fêm dikir eno ev çi ye. Te dî wilo xwîna wa diherikî û weteniyeta wa dihat bîra wa, kurdiyeta wa dihat bîra wa. Belê hema ana min li wê odê ne û ji me re jî bêj. Kerem kir. Kerem kir. Nalînek tê guhê min. Lê winda û niha ne. Agir berda dilê min Tev bû pêt û dixane Barek dan ser milê min Lê barekî giran e Dane ser hev kulê min Temel û belage Dane ser hev kulê min Hevî dil û belage. Erê, erê. Dengê kê ye dinalî? Nalê nala welat e. Dike gazî dikanî rabin çaxa xebat e. Kurd û Zaz û Celalî tev de çêkin civat e. Kes xwe nedin viyanî îro roja xwelat e. Kes xwe nedin viyanî îro roja xwelat e. Xortê Kurda şiyar bûn guh nadin van nemerda. Bav û kalê me rabûn hemî mirin ji derda. Derdê li wan peyda bû îro li min çi serda. Ne wek bav û bira bê. Yara xweş dest xwe berda Ne wek bav û bira bê Yara xweş dest xwe berda. Kurdistana delalê her kes tê min dixwaze. Wez pir şewq û şemalên. Min deng daye binaze. Kurdo were min bixwaze. Hewl da ez wek te bêjim ha. Xweş gelek te xweş got, te gelek xweş got. Çavê min it sax. Ê te dilxwestin tu cîranê min e. Gelek gelek hunermend hene ez wan nas dikim ê berê jî û ê ana jî. Yanî yek newêrê nêzîk bibe. Çilo newêrê nêzîk bibe tirsik dengî newekê min dûr baz dide. Ji ber ekber tecrîbe mer derbas bû Seîd Axa me dixwest em wek wî bêjin. Erê Seîd Axa Cizrawî. Te dît bê. Ma Xwedê lê. Ax heywaya. Heywax li ya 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 ya. Me newêrî me newêrî bû me dev jê diqeriya. Tu her hebî bavê Azad. Bes te xweş got. Çavê min it sax be. Nalînek tê guhê min lê wenda û nehane ev peyvê wê ê te got ê rehmetiyê cigerxwîn in. Awaz jî te danî? Awaz min danî de. Ev kîjan sal bû te got? Eyn di sala. 66 a wek tê bîra min be nizanim kê bi zêde ez nizanim bi dabit ji ber çima te dî yanî sê sê nîrozê qedexe kes me nikarîbû bi heşkere çêkirina yanî 66 a di me li wir çêkir di 67 de Me li Xelê çêkir ji mala Kazimê Selman. Di heftê û çara de me li mala Evdê Çeçan me çêkir. Jê pê ve Hafiz Esad biryar derxist ku Eid el Um. Bo Eid el Um îca. Ew Eid da Nîroza xweş navê kirin Eid el Um law. Her her sî her sî ew ê navendî ew ê merkezî me çêkirin. A girkeftar Cemala Şêx Mûsê re vê hem ez marîf bûm jî hem jî dûr bû kes nehatibû te dî ê dora me bûn lê li Xelê na Xelîl Arîfê Hefl bû û min stran digotin. Berî wê ne Eid el Um bûne berî wê Newroz Newroz bû. Ji xwe min ji temaşevana jî dibêjin cara Newroz tê ew bi zanebûn ew çêbû lo kirin Cejna dayikê em jî eynekê dikin a dayikê cejna diyê heye ew dîroka wê jî heye. Lê Newroz Newroz 21 Adarê sersala Kurdî ye. Ji xwe ji bo wê jî ez bawer dikim ew cegerxwîn wan ana wexta hat Qamişlo. Te li vir cegerxwîn dît ez bawer dikim we karekî wilo dikir we folklorê Kurdî dida hevdû zaraveyên Kurdî carkê te ji mir got sefqan em çûn cem hinka Ji nizanim heşaş ku çi kir digot gerdî, niza çir digot niza çi navin li wan dikir digot çi we ew ew çi bû ew çi luxet bû çi ziman bû ew? Me helbest awazê wê 66 a danîn heta 75 a. Heta 75 me danî. Piştî wê em çûn cem Seydayê Cegerxwîn got law di ber vê jî bikin û folklor jî bidin hevdu. Divê hûn herdu pê rabin. Cihê dûr hizb seyare didan me û tişt didan me. Em pê diçûn. Îca me di ber ê Xelîl Sasûn û 19 qesîde ji heftê û vir de ille dengê birçiya tenê ew jî çîrokek wê heye. Ez ê bêjim ji bo te têkeve tiştekî yanî wek dibê. Ew li binya Tilbirak mamosteyê medresê bû. Û ez serekê karkera bûm, ez me'limê derasê bûm. Îca carkê hat min nas nedikir, wî jî ez nas nedikirim. Carkê hat Xwediyê xwediyê de rastiyê gez me'limî wî kurmanc bû. Got ha bi Xwedê va mamosta Xelîl hat wê şe'rek cegerxwîn ji me re bêj. Hat got got Xelîl ka ji me re şe'rkê bêj. Rabû Xelîl jî got ji dostê re çi rê kim ez diyarî diyara yar dixwazî min biyarî got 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 giha nêvî giha nêvî sekinî. Nema hat bîra wî. Min got min got mamosta ez bînim bîra te. Wilo nerî êl wê çolê nava ereba û yekî wilo û gelkî jî yanî kêm bûn êgî qesîdeyê Cegerxwîn bi rastî hefz dikirin. Helbestî wî zehf. Te dî xelkê latînî bû xwe li ser derbas dibûn. Belê. Îca di nêvî digihabû gotî çi hêja ye ku rêkim cîhan tev de bihayê biskê tarî. Serî neçar e min danî li ber pê min got şahem tu pêlê kef siwarî. Min dî xanim bi nazî hate ser min zivistan e li min kirî biharî. Îca ma yok dexta wî bilind bû ji kêfa re. Got ji ku yê ji çikê min got axir ji 60 û şehzade ew mamosteyê çikê bû me hevdû nas kir. Îca piştî 75 me dest bi şeriyê kir. Yanî mîza baş tê de, yanî qenciya baş tê de. Yanî şi'rî wî hebûn, helbestî wî hebûn ê Cegerxwîn tanî digot bêj. Digot ê Cegerxwîn bêj. Yanî wilo insanekî pir insanekî pir insan bû bi rastî. Berê wê çaxê te got Hizba Şûî ev kir wek neşîdekî got divê li mala belav bê. Newrozek çêbû, Osmanê Biro çadira wî vegirtî bû. Wextê em derbas bûn ez û wîna ban me kir got ka werin. Got kê ji we got ev bîra wilo bîrî we çê kirî? Kuro me got em demokratî ne yaxê em kurd demokratî ne em pêşketî ne û em ne enanî ne axir em me ji pesnê xwe da. Ser strana dengê birçî ya. Got ev stran min temîm kiriye marka mala mêrkê şûî divê ev stran lê hebe. Te dî umûmiyet giş xistiye. Erê erê erê. Wê çaxê partiya şûî belav bû baş belav bû li mentiqê. Îca ew ê helbestê gelek. Bandora xwe lîst. Gelek bandora xwe lîst û gelek yanî heta li Iraqê wextê em çûn 2050 de em çûn. Digot ev helbest a te ye, wir jî xuya dikirê. Ew dibê çi helbesta yê pirtûka deftera te ne bi terîz bawer dikim. Defter ge Deftera me ka dikaribe bi xort bera ji me re bîn deftera me li binî bera ji me re derbas kir. Ev defterek sor e. Eh xem na ku ê bîn heya bîn em ê em ê behs bikin. Eh ji xwe te li vê derê cegerxwîn nas kir we karekî baş we we dida hevdû ê we çi da hevdû carkê li cem te li malê bûm te behs kir te got çû zaravayê kurdî hebû çi zarava bû ew pê diştexilîn? Ew ê digot niza her û wer û. Na evaya îca carekê yekî kitêbek çê kir ji Hesekê got kurmanc tev di qereşîne cizûrê wan rehê wan vedigere. Her kes malum Rehê wan vedigere wir îca Cegerxwîn got law ka ez vî zimanê mitirba bibînim ka çî mewn van nêzîkî hev gelo ji me qetiyane. E xwest te dî însanekî alim bû însanekî zana bû. Rabû em jî çûn Me'mirlê te dî mala muxtar tenê eşîr ma tebeqa giş aşiq in mitirb in. Em çûn mala yekî ji wan re rûniştin wala çayê ji me re çêkir ma got navê vê çi ye? Çayê. Got paniya germoleyê. Paniya germoleyê. Me got danî çayê paniya germole. Teyib me got wextê tu dibê wer got na me got meselen her Got daxur. Me got wer, got birem til. Me got ixtiyar, got qove. Ca me da tenî esas xelî. O di nivîsan bir jî xwîn. Muqabilî wek wek qamûsê no. Belê belê. Me dî pisîkik hat hûma xwe li nav ma qilma kûçikik bi dû de bû. Me got ev çi got ev sinoteyê. Ji kûçik kiribû. Silote. Teyib me got cewrikî wî got tinoteyê. Got ma kurma hûn ku zimanê xwe nabê kûçik layê kûçik me got berê were got ev jî tinote layê sinotayê. Îca carekê em li gund bûn carekê em li gund bûn hatin ji yekî ji yekî got got her ca muxtar binê bi tişkî nadite. Çû hat got wele tinote layê sinota negardey got kûçik layê got îca min zanî ez keniya min got a tu xebera muxtar. Xweş ev jî xweşiya gerê bû. Îca me anî 40 50 ştegalî me anî ji Cegerxwîn got na wela lawo. Belê belê. Ji qehwê re tê Girêdana wê kêm belê. Bavê Azad çi stranê te yî balkêş jî ez bawer dikim di tarîka şeva hicran wê jî gelek hunermenda gotiye. Gelek Ev te kengî awaz jêr daniyê te? Ê bi Xwedê ew jî çîroka wê heye. Her du hevalê min Xelîl Sasûnî û hevalekî min din hebû di nefsa rojê de her du çûn bi hev re çûn eskeriyê. Çûn eskeriyê. Çûn eskeriyê. Çûn eskeriyê ez mam tenê. Gera min jî û naskirina min jî gelkî bi xelkê re min hema ez û wan tenê mû li ba re bûn çûn sahra em çûn dera em çûn vedigeran û sibê em çûn şixulê xwe. Her du bi hev re çûn. Ê enema zanim îca dîrokayê nayê bîra min. Velhasilê ev çîrokayê bû. Rabû Ez jî bi şevkê wilo mam û wilo hevalê min hatin bîra min û ez nema karim derkevim. Min dîwan wilo pelê wê yek bi yek ji martin yek du du ez hatim vê şerê. Ev evdanî di tarîka şeva şev şuxlê me jî giş bi şev bû. Îca wê tesîra di tarîka şeva şevê de şev ez pê hatim girêdan. Ez pê hatim girêdan û min awaz danî. Hatin îcazê got te çi hediye ji me re hazir kirî? Min got. Deh cara lê vegeradim her dua. Rabû seciran û xwe bin eskê. Bira bi 11 car ji devê ji kerem kir. Erê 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 bavê Azad. Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Belê, belê. Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Ji ser heta piyan are bi carek vê ketim ya Reb. Bi carek vê ketim ya Reb. Berê bavê azad neyê dinyê be. Nema min sebr û aramek ji ber jana evîna dil. Nema min sebr û aramek ji ber jana evîna dil. Evîn behre belê tenha di ber pêlan ketim yare di ber pêlan ketim yare. Meger pirsê li min nakî Belê tim tê xeyala min. Meger pirsê li min nakî Belê tim tê xeyala min. Şev û roja binalînim bi ah û hesretim yare bi ah û hesretim yare. Wey saet xweş û dengê te li dinyayê bi ya Reb. Ekîd meqat'eyê jî pir nizan te çi anî bîra min wellahî te rehmetiya dî ya min anî bîra min. Timî li vê guhdar dikir digot lawo nexweş bû digot ka ji min re vê mewala hanê deynin. Bêhna wê pê derdiket. Qey nifşê we gişa li te guhdar dikirin. Bavê Azad ji xwe dema me jî hindik dimîne. Ji nifşê te wan nas kir Seydayê Tîrêj bû. Rehmetiyê Mihemed Şêxo bû jî, Seîd Yûsif wan jî dostê we bûn, hevalê we bûn. Wel te li ku Mihemed Şêxo nas kir? Gundiyê we bû, çawa bû? Mihemed Şêxo bavî wî li cem me kar dikir. Rehma Li Xwedê lê gundê be. Gemlê ewî jî kar dikir. Îca her êvar dihat cem me, tenê bi îtîbar ne dihatin cem îca me bi hev re tişt digotin. Belê, belê, belê. Yanî teqrîben du sala ez jî bi hev re man. Îca xort bû, ez jî xort bûm. Dima heta dereng dixwest here. Ca min digot law ma teyar kir şev wela kuşik muşik ama ama cem ca min ez wî me cê xwe da tanî. Rehma Xwedê lê be. Bavê Azad dema me nema. Talî jî ji xwe me bi vê strana te mêxatir ji guhdara bixwazin. Bi rastî erşîfê te dagirtî pir e. Û wek me ji temaşevana jî got ev peyvê me nîhanê tev dimê sibe diz be van di rojê hanê me daxin ser rûpela Hûn ê li ser toreyên ê medyaya civakî ê Rûdawê, li ser radyoya Rûdawê hûn ê bibînin. Em bo lom bêjin kurte çîroka Bavê Azad. Ev tiştê me gotana bi kurtî me binivîsîn lê berfirehî me bikin pirtûkek tevdî ew û hevalên wî tevdi. Em ê geleka bînin ev xelekê em çêdikin tevdî em ê bikin pirtûkek bideynin ber destê we ji bo dîrokê ji bo rojê bê. Ev jî dezgeha Rûdawê pê rabûyî wek xizmetekê ji bo Rojava wefadarîkê ji bo Keda ku Rojava kirî ji bo her çar perçeyê Kurdistanê. Bavê Azad strana Talî tê çi mer bêj? Talî jî tu bixwaz tiştekî bêjê, tu ji cemhûrê xwe re tişkî bêjê, tu ji her çar perçeyê Kurdistanê re tişkî bêjî kerem kir. Ez dixwazim stranek me heyî bi rastî ez dibêjim belkî ekteriya ê ku hez min dike vê stranê hez dike. Yanî qismê biçûk ne ê mezin. Ê mezin ji vana ev ê ana mişter gotin gelkî ji wan hez dikin. Lê ev ê nifşê ê biçûk gelkî ji vê stranê hez dikin bi rastî ez ê wê ji te re bêjim. Ya. Felek destê xwe nadî kes bi lava Felek destê xwe nadî kes bi lava Ne wek ew tê te girtin ew bi dava Ne wek ew tê te girtin ew bi dava. Nahoye ji dûr ve lê dinêrim Nahoye ji dûr ve lê dinêrim Ne kîr goye ku bigirim we bi rava Ne kîr goye ku bigirim we bi rava Keçi bû çi ji bo min sergiranî Keçi bû çi ji bo min sergiranî Wekî hevdû ne herdû em bi bava Wekî hevdû ne herdû em bi bava. Me got. belkî di birca şahneşînê Me got belkî di birca şahneşînê Em ê rûnên di kincê bûk û zava Em ê rûnên di kincê bûk û zava Bi van xapan te ez kirme cegerxwîn Bi van xapan te ez kirme cegerxwîn Felek êdî bese mala te nava Felek êdî bese mala te nava. Ay saet xweş erê wela saet xweş û dengê te li dinyayê be. Ji xwe temaşevanê hêja destê me ji we nabe. Li her çar perçeyê Kurdistanê mêvanê min di vê xeleka hanê de cîranên bavê Azad bû. Kêfa min tê kes bê cîranê min zane. Çêtir e cîranî çêtir e. Zane çi xwe sîma min nizanî cîranê me ye. Heyan ka ji wir digot digot wela digot bavê Azad Hisênê Tofo cîranê te yê min digot wela ez zanim pê cîranê min e bes îca nima zanim li ku ye. Erê wela heta yanî wilo çêbû me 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 hevdû dît. Ez ê jî wa hevalên ji me dixwazin dibê tî strankê bêje strankê diyarî te bikim kêfa te wilo ji dengê bilind re tê ez ê ji te re strankê wilo bêjim te behsa Seîd Axa wan a kir. Erê wala. Ya Xwedê. Ez ê Evdalê Zeynikê bêjim. Bi dengê bilind. Evdalê Zeynikê çiya Hemîd Golev çiya ne. Heyran, bavê Azad çiya digot çiyan ew em Çavê di reş û belek Xwedê danî çend bendewan ew. Bijî. Her kesî ya dê dost û yarê xwe girtine. Wê zalimê zalim bavê yekê xwe girtiye û ez û tu terk dane. Ez xiraba li niyema. Ez bendewar im yeman. Ax ax wez aşiqim dîloyê. Kejê tu kejî wallah billah tu kejî Kejê tu kejî wallah billah tu kejî Çogê bişkestên ez çûme mala xwe jî Çogê bişkestên ez çûme Amûdê jî Kejê tu kejî eyn wallah billah tu kejî. Kejê elwerdê wey çil bisk û çil û derdê Destê xwe bida destê min hilo miherê li govendê Destê xwe bida destê min heydê miherê li govendê Kejê tu kejî walla billay tu kejî. Saet xweş bavê Azad saet xweş. Te jî xweş.